ji qedrî can re. Ey heval û delal û tu her tiştî dizanî, di zimanê me Kurdan tu wek melayê xanî. Tu xortekî çelengî, ez kalekî zemanî, dil û gerden şikestî, bende warê xizanî. Xwedê te xweş bihêlî, tu xortekî ciwanî. Erê rûyê te roj e, tava wê da diyara. Devê te wek bişkoj e, nû derkevî ji xara. Porê serê te sor e, weke gula zinara. Serê te kehrûba ye, mû distînî ji mara. Ayîneya Skender çavê te bû li dara. Birhên te pir ziravin, her du wekî du hîva. Pozê te î çilakî, sade ji zêr û zîva. Bejna te ya Sîyamed, li zozanê silîva. Sondê dixwin bi ateş, bi wî xirqê kirîva. Li ber tava te mane, zaz û tor û birîva. Dêrik çi xweş e, bi dar û av e. Ev av e li her derê belav e. Yek xab e belê, bihişt û mawa. Pir mişmiş û sê, vûdar û selwa. Pir gwîz û hejîr, û xox û hinar. Pir kanî û aş û av û cobar. Yek dî heye pê, dibên kûlê bê. Gorîne ji wê, re xurs û şêbê. Pir aveke sar û pak û şêrîn. Pir dar û ber û gîhayê rengîn. Bilbil digirî, bi ah û zar e. Daxwaz bi xwek û mela hewar e. Mizgîn didî ew, heval û yar e. Qedrî ko li Şamê xwendewar e. Çepkan dikutin, dibên biraw û gorî te bibin xweh û biraw.